Xwedê keça me di not û çara de ji xwe kurê min şehîd ket û navê wî herekî leheng bû, navê malê Mehmûd bû. Mehmûd Nezîr Mihemed. Ê bi Xwedê keça min çima tevlî bû? Ê got tevlî nebe ûjdan û demîrê wî nîne. Em bi rastî bêjin di wî wextî de zarokê me hebûn û di not û yekê de ji xwe birayê min tevlî bû. Birayê min jî muhandis mîkanîk bû. Ew ne heyvê wî di rimêlan de bû bes min şande pey min got were vêca bes e xilas. Divê em yeke te bênin. Talî me talî li bin konê şehîda qerara xwe da û hat got min yeke xwe dîtiye. Min got qey bi ra? Min got te kî dîtiye? Got min Botan ji xwe re dîtiye. Di navê çûbû. Navî got tevlî bû çav li hevalê xwe kir û dît heval diçûn û dihatin li cem me û riya wa didît. Bi rastî ew jî hingî însanekî wilo fidekar bû, însanekî qencî muxlis bû. Vêca ew jî hingî di navê dihate malê. Êvara yanî derzê xwe danî heta berê sibeha dirabûm got wa hê ser qaxetê xwe dê derzê xwe dideynê. Kurê min lawo çi me di navê bi roj şixulê wî hebû. Ê vêca min jî nizanîbû. Vêca min digot kurê min çavê te kor bûn, besta tu wilo digot yadê karê me heye. Tu navê wî çaxî diçû kar dikir hingî qomîtan bû. Xalî wî jî diçû dihat. Xalî jî li vir bû, geh li Zebedanê bû, geh li Libnanê bû, geh li seha serokatiyê bû, li Şamê bû. Pêşî mamostetî kir. Piştre dewra xwe xwend, çû çar sala xwend û çû bû muhandis mîkanîk di Rimêlan de. Elmuhim eskerî jî kir, eskeriya xwe jî xilas kir. Vêca pêşî birayê min çû. Pêşî Şêxmûs, navê malê Şêxmûs bû, nav paşnavî Cembelî bû. Min got ev çi Cembelî te li xwe kiriye ya ev çi Cembelî ye, vêca di dinyayê sax de Cembelî. Got haho Cembelî jî tarîxeke wî heye. He erê tarîxa Cembeliyê Mîrê Hekarya jî heye. Min nizanîbû wela tu nabê ew zan tarîxa dixwînin ew zanin. Ê min got de yala elmuhim. Ê wellehî wextê ku vê cebrayê min di not û yekê de çû, min dî kurê min jî kê xefleten xafil bû. Wilo xafil bû rojevekê xuya nekir. Wah bavo ev çûye ku dê. Elmuhim me pirsî pirsî got wele çûye gihaya hevala. Wela rokê ew du heval sê hevalê xwe min dî hatin. Ê me jî kar kiriye sersal çû dîkê eloka ji me re gurand min dîkek ji wa re jî hişt. Min rabû ji wa re jî gurand esir bû saet çar bû hatin. Ji wa re jî gurand wela me xwarin danî tev de xwarin û vexwarin. Wê şevê li me raziha bû roja dîtir sibihî Min jî min cil jî jê re anîbûn ji bakur. Min jê re bedlekî evê teqim anîbû, min bot anîbû, min tişt anî min jê re li xwe kirin. Min dî dûv re got yadê ka zê va ji xwe ku. Min got çima tê ji xwe kê kurê min? Got yadê. Min got çi ye? Got me em ê herine çiyê em ê va em ê va hemû ev kêrî me nayê. Min got na kurê min a devera te her yê de bide hevalê xwe. Wê li hevaline te îne te dî ew dirêj bû. Gorê wela ez saet xweş tu got bidê min saeta te xweş min got belê kurê min belê. Elmuhim û kenzê te jî ber ev kenze jî li te bê ha. Got erê kenzek jî min jê re anîbû hingî stûr bû. Min got ber ev kenze jî li te bê got erê. Wextê got derket jî kê em min wî xatir ji hev dû xwest. Min dî got yadê min got çi ye? Got va ez ê çim. Kaxetek da min. Min got ev çi ye kurê min got yadê her ji min re telebiyê min hene tê tiştine min ênê. Na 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 min got wer wer Bi Quran tu na tu nema divegerhî ez zanim were tu nema divegerhî ka were ez te xatir je bixwazim. Wela ez wî çûne rûyê hevdû min got meyzêne kurê min heke derba te ji pişt ve bê bi Xwedê tu ne kurê min î tu ne ji hinav û dilê min î menayê tu xayîn î. Lê got derba te ji pêş ve bê mena wê nake ez zanim got tu mêrekî ser xwe re yî. Ji ber got tê rajê sîleha xalê xwe. Got erê yadê temam, saet xweş. Ji hevalê pê re digot yadê xweska xwe hê me jî weke te kiribana yan diyê me weke te kiribana. Min got na kurê min na. Meyzêne kurê min welehî got nedê peyê riya xalê xwe û veqa hogir û hevalê got hatin ev qa qehremanê got hatin û hemû şehîd ketin û got tu ne wilo rast bêjî kê meyzêne va ez dibêjime te ha. Tu ne kurê min î tu ne ji hinav û dilê min î. Bi manayê tu însankî xayîn î. Goya dê bi soz ji me re dua bike, hema em avê xilas bikin, em bigihine eylemkê di eylema em bikin bes e. Hema em di eylema bikin ya dê besî me ye. Hema em avê xilas bikin em di ava de şehîd nekevin. Got na na îşela hûn ê gihine eylema jî, hûn ê mektûba jî ji me re şênin û îşela hûn tê tê gihê xalê xwe jî. Wa gelek xalê te jî hene û hemû jî heval û hogirê te ne. Meyzê kurên filan kes û filan kes û filan kes tu wa ji bîr nekî ha got na ya dê na. Çilo me ji bîr kin. Elmuhim xatir xwe spê re çûm heta bi serê şar'ê, min got ka wer dengekî xwe bi secilê hingî bi secele hebûn. Dengkê xwe bi secilê bêje bavê xwe bêya bo va ez çûm bi xatirê te. Xatir ji bavê xwe bixwaze got na yadê na na. Erê vê cewxtê goş kadimiyê hat min gotiyê de wê îxanetê de ji xwe hingî ê weke wana şehîd ketin. Zanê çima şehîd ketin? Ji xwe îxanetî li ser me çêbû. QDP bû û YNK bû û Tirk bûn û Eyran bû. Her çar parça bi hevdû re rûniştin tîfaqî kirin ku Kurda qir bikin û hingî kir û nekirin talê jî nikarîbûne bi Kurda û niha jî vê pîlanê xwe dimeşênin. Me ev 17 hevalê me 17 hevalê me şehîd ketin me ne bi dermanê kîmawî. Dermanê kîmawî dewletê alem de heram e. Yanî qedexe ye çê nabê. Û va ev dewlet hemû xwe ker dikin. Çima xwe ker dikin? Ew mexseda we em Kurd in. Me Kurda tune bikin bes em Kurd tune nabin. Li gorî em wilo me'dûm in û tiştê me ji me ne, hemû tiştê me ji me ye, geyrîlayê me ji me ne û zarok kezeba me ne û sîlehê me ji me ye û hemû tiştê me ji me ye, tişkî ji kesî naxwazin. Ruxmî wilo jî kê ev 44 sal e em şerekî çekdarî bi va dewletê alem hemû kare dikin. Hevala Bêrîtan ji bîra nekin. Hevala Bêrîtan dema ku çû derkete ser çiyê û te dît wextê ku dora wê nakê dorpêç kirin hingî dîsa pêşmerge bûn û za çi bûn dora wê dorpêç kirin û dewlet hatine de. Wextê mêrik hatiye de da wê bigirê do xeberna jê bigirê keçikê çû çi kir sîleha xwe şikand got ez sîleha min jî birîndar bû got sîleha min ber ji kesî re nemênê. Sîleha xwe li erdê da şikand û talî me talî me jî da got ji lepê wa xilas nabê rabû çi kir xwe çiyê de avêt. Xwe çiyê de avêt xwe qet qetî kir. Ew pêşmergen ji wan hebûn bi namûs bûn bi şeref bûn wexta wilo lê meyzandin. Got heylo heylo ev jineke bêne ev hikûm kir. Ka em zilametiya me ji çi re ye. Hingî gelek pêşmerge jî hebûn yanî dane pey wê riyê ha sîleha xwe yî pêşmergetiyê avêtin got bi ehda Xwedê em pey vê ev jinek bû vê jinê ev qas namûs û şerefe ha kir û xwe teslîmî me nekir xwe teslîm nekir ji ber ku xwe teslîm kiribane wê dabane dibatekî tirka. Wê dubatna ji wan nake. Piştî ku lehengê me çû heşt heyvî wî qedihan me dî carekê sûretekî xwe şiyand û mektûbek şiyand. Ew mektûba wa jî hingî li zaqilê pêça bûm di zorê min vekir me xwend di navê mektûba wî bû jî û ya hevalên me dî jî bûn. Got wela evî hevalî hatiye cem me hatine diherina goravê Xwedê va mektûba xwe jî hiştiye vê mektûbê bigihîne malbatê wan e. Min rabû ew mektûb jî min gihande wê malbata wa. Ew hevalê me jî şehîd. Tê de danîbû yadê ez memnûn im ji we. Wextê berî hingî me jê re bekerek şiyand. Me zanîbû ku li ku dê ye. Wextê mektûb da me. Mektûb ji me re hat got va ez li filan derê me, li Cûdî me. Got va ez li Cûdî me. Rabû me jî kêm bakir keçikê me ew hemû kê jî zanebûn. Me rabû min bakire wana kê me jê re stranin gotin. Wextê dibê nebêje dayika min dil bi xem e, tu şêrî ez ciya te me. Ji vî refî re dilîlînim, çek û rexta dixemlînim. Xweha te jî diyarî ji te re dişînim. Bi cihingî me stranê me hebûn zehf bûn. Me bekerek çêkir û me şiyan de jî. Goya dê kê ji wê na ji mir bişîn rabû min pere dane hevalekî, çû yek ji wana jê re anî û me wê bekerê jî Me bekerek jê ji secilan û me jê re şiyand. Ewî jî kê wêna ji me re şiyandbûn. Vê cê gova em çûne Silopî di bekera xwe de dibêjê. Vê dayê va em çûne Silopî em çûne Eylemê. Hevalê Cûdî û hevalê Gabar. Da. Erê vê ca min jî di bekerê de min jê re şiyand. Min got delorî lorî cemberiyê min we delorî Xwedê we çiqa tu pak ya Rebî tu berf kê tu baran kê tu vê riyê ser zalima hûnda kê tu miradê me û Kurda û bi Kurdistanê şakî. Kurê min, min got meyzêne lingê xwe bi cuhtik li qeydê xe û mifta qeydê bişiyêne ji bi avê de berda bişiyêne ji xalê xwe re devera xalê te tê de. Û Bêrîtan û çawa ew jinek bû xwe şehîd xist û em ê çilo xwe bi saxîtî filitênin. Welehî em xwe bi saxîtî namênin heta ku nuqtek xwîn jî kê di laşê me de hebê û bi ehd û be'd ev dinya hemû jî li me rabê nikarine bi me. Û yadê em xwediyê wê ne. Em bêjin em nebêjin. Rast wextê dijmin tê yekî rih şêrîn e. Lê yadê çilo têne me ew jî ji me ditirsihin. Bere nebêjin em ê me em zanin ber çi de dikin. Ber axa xwe de ber welatê xwe de dikin. Em der wa keçê delal de dikin. Lê me ka ew ê çi kin? Ka ew di ber kê de dikin? Ew di ber çi de dikin? Ti carî em ê weke bêrîtan ji bîra nakin û yadê tu nebêje dayika min dil bi xem e. Nake na yadê na. Bi ehd bi wehda Xwedê bê derba min wê ji pêş ve bê û derba min wê ji paş ve bê. Weke got tu dibêjî wê wilo bi me re herê serî. Êm got de îşala hêviya me Xwedê ye kurê min. Hevala Bêrîtan çilo xwe ji latê avêt, xwe ji tehtê avêt serê wî çiyayî. Xwe ji wî çiyayî avêt û xwe şehîd xist û xwe teslîmî wa nekir. Û ji hingî bo heta roja îro wê çin û ên dibê wela pkk di vir de ya ji bonî pkk em. Em têne kuştin. Kuro me li xerab in wela em Kurd yek in. Em şîv in hûn taştê ne. Mane Emînê Ehmed birayê wî Elî ew hevalê dewletê bû. Birayê wî Bakirê got birayê em ez şîv im tu taştê yî. Bela xwe veka got na birayê em na na. Amintiya dewleta nîne tu Kurd î em jî Kurd in. Nebê wela ez pêşmerge me min qeweta xwe xwe xilas kiriye. Na weleyî te xwe xilas nekiriye. Û zarokê me hemû di nav we de şehîd ketin. Û kes nizanê bê tirbê ya jî çûne bi kû de. Û kevirê hestûkê ya jî kê bê li kû dê ne min kevirê ya jî nas nakin. Û serê we sax. Lê bi Xwedê û pêxemberê Xwedê got pkk nebê ez dizanim got Başûr jî nîne. Mane em hemû Berzanî bûn bavo. Mane em hemû Berzanî bûn. Hingî birayê me wana hemû kat got mê çine arî mala Berzanî. Çima em diçûne arî we? Çima hemû ser serê me Kurda bûne yek û niha jî hemû ser serê me yek in. Niha jî hemû dewletê alem hemû ser serê me dibine yek û ser serê ya dibine yek û ev xweşikayî wilo qane dikin ji bo me ji hevdû qut dikin. Bes ele fikra ku em îro pkk xwe ji wê dê bi rastî xwe bikişênê rojeke tenê jî kesik ji mala Berzanî û ew pêşmerge di wir de namênin. Na Xwedê wekala. Yek roje tenê jî namîn. Hema ê çin û ên bê pkk. Pkk tiştik li aniya me nivîsî nîne heyra. Me ne gelek xort ji wê dirê jî pkk re şehîd ketine. Li wa çiya şehîd ketine ê bi şeref û ê bi namûs û ê qehreman bûn. Welehî gelek ji Zaxo jî ji Dihokê jî ji Arbîlê jî ji her deverî çûne li wê dê şehîd ketine. Ferz e newêrin bêjin. Hema ê çûn ên bê pkk çima ketiye nav me de ji ber wilo têne şerê me Tirkî tê şerê me. Na bavo na na. Wa te Kurdistana xwe îlan kir. Beriya şeş heft sala bû. Te Kurdistan îlan kir me çiqas ji destê we girtin. Ê zora me jî çixtî ti ji destê we têne girtin. Çima ji destê we girtin? Kurdistan ji destê we girtin. Hemû dewlet bûne yek û qebûl nekirin. Çima ya bo tu Kurdistana serbixwe ava nekirî? Tu niha serbixwe bane belkî te karîbe te alîkariya me jî bikî. Bes êm em alîkariya te dikin ewqa qehremanê me jî dûr de şehîd ketin. Û te çû te te izin xwest jî. Te got te got bir werine arî min. Erê hingî geyrîle hate arî te. Û ewqa qehremanê me jî kê bi te re şehîd ketin. Ne em dibêjin li kû devera hebê, li kû devera hebê şerek çê bibê, pkk hazir e li her deverî şer dikê. Em ê şer in. Ji ber wilo dinya û alem jî ser serê me kom bûye, dibê bere pkk nebê. Xwedê di bakur de jî heye, di başûr de jî heye, di rojava de jî heye, di rojhilat de jî heye. Ew bêjin, ew nebêjin Xwedê pkk bi ser kevê. Û ka bê çima ji pkk aciz in? Pkk xweşiya dinyayê dixwaze bavo, pkk tiştek nekiriye ji kesî. Her em xweşiyê dixwazin, em biratiya gela dixwazin. Ê go bi kêrî aşîtiyê newê bi Xwedê bi kêrî şer jî nayê. Me ne ev şerê bar ev bişkihê. Erdogan tu vî şerê ha me re dikê mala te bê. Ev qasî lihê go te kirî tu niha deyndanê za çend milyar dolarî. De ber te ev xweşî sê wana. Raîsê wa bi xwe destê me nagirin. Ê çima destê me nagirin? Nabêjin ma çima em koçber bûna. Em Tirkî em koçber kirin Siûdiyê û niza ku der û niza ku der. Di wî zemanî de me ne ew ereb jî hemû koçber kirin. Hemû mehfa we anî qelandin bavo. Hewa Hesen Kêf. Hesen Kêf wa hêj tê behrê wana ereb in. Ê goş koçberiyê filtîne. Û Kurd naqilihin. Xwedê em Kurd naqilihin. Ev çend carî di geliyê Zîla de me hingî pkk bû geliyê Zîla. Me wextê Şêx Seîd me qey pkk bû. Me Qadî Mihemed me pkk bû qey gidî ba kî bû? Wey sed rehma Xwedê li Mela Berzanî bê. Mela Berzanî çû bi Rûsa re tîfaqiyê xwe çêkirin heta Qadî Mihemed jî îdam kirin. Hawara ji boî Xwedê me ne bi hevdû zanin. Em bêjine me Mela Kak Mesûd em bê birayê min bela xwe ji me vekin. Nebên pkk nebê heyra em Kurd in û hew. Em hemû Kurd in em birayê hev in. Yanî ne ez bêjim te got te qûle binitî te yisme kinitî. Dibê ez ê bêjime keça xwe ji bo ku bûkan fêm bikê. Vê cop Xwedê ew fêm nakin. Hema ê çinên ew jî kê bê. Wela ku pkk ne di vir de be ka pkk çima naçê bakur xilas nakê. Kuro kengî me bakur em belkî siyasî ye belkî em hevdû xilas kin. Lê bi şer belkî em xilas nakin. Werin bi şer, werin em tev bibine yek, em destê xwe bidine destê hevdû û ber xebera me hemûka yek bê û em tev de yek bin. Min dît ku dewletê alem hemûk jî karibine bi me. Nikarine bi me yaxî nikarine bi me. Wela nikarine bi me. Ve heta niha hê me milyonek şehîd nedaniye. Bere em çar pênc milyon şehîd deynin. Ma tişkî dîtir bes ew Ewropiyê ku îro çûne Ewropa sibî birin û li vî welatê me nevegerin. Nebê ve em çûne Ewropa ka vêce welatê me bidine me. Na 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 bere Vêtnamê ji bîra nekin. Vêtnam hawaya ew jî kê gelek ji wa derketin zarokê zarokê wa na rabûn derketin goya xî ne we şer kiriye ne we xwîn dîtiye û ne hûn hevalê me ne û ne hûn têne nav malê me û ne hûn tên li vê dem xaniya didine we. Dêje keça ciya me. Welehî meselê me dûvdirêj in. Dewletê alem hemû ser serê me bûne yek lê wela em û mala mala Berzanî em nabine yek. Çima em nabin yek ditirsihin. Bi rastî bêjime te ditirsihin. Kuro sîleh heye û gerîla heye û pkk heye. Nebêjin pkk. Em hemû pkk ne em hemû li pişta we ne mal xerab no. Xwedê bi şer safî nebê Elawekîl safî nabê. Û serê we time mese. Ez di serî de gelek silavê germ ji malbatê şehîda re dişînim, dê û bavê şehîda. Em silava ji Rêber Apo re dişînin. Em çavê wî maçî dikin wek dayikê şehîda. Em dibêjin berxwedana te pîroz be. Lê di hundirê vê berxwedanê de xiyanetçî hene. Di wir de dema me ser hevala Brîtan me bihîst em gelekî pê êşiyan. Yanî jinik ji bo welatê xwe û ji bo miletê xwe rabe berxwedanê bike û tekoşînê bike ji bo xatirê vî welatî ji vî miletî rizgar bike û însanê xayîn dora wêna zeft bikin bi me gelkî nexweş hat. Hevala Brîtan û gelek heval li serê çiyê bûn. Wê çaxê KDP elaqat dîsa bi dewleta Tirkar girê dabû. Elaqat bi dewleta Tirkar girê dabû. Ji ber ku dewleta Tirka hundirê Kurdistana Başûr nas nake. Çiyayê wê na nas nake. Wê kî bide pêşiyê? Divê pêşmergê me na Berzanî bidin pêşiyê. Gowa çiyaya pêş dewleta Tirkî kin. û tê bimeşin ji bo xatirê gi şer bikin li hemberî hevalan. Ê wê çaxê mala Berzanî dema eleqat war girê dan dan pêşiya wana, pêşmerga da pêşiya dewleta Tirkî û çiya bi çiya geriya û cê hevala pêş wana kirin. Heval mecbûr bûn ketin cenga şer. Dema dikevin cenga şer, heval jî şehîd ketin û bi hezara û bi sada pêşmergê mana Berzanî jî şehîd ketin. Kî li sahê ma? Hevala Brîtan ma. Hevala Brîtan heta fîşeka xwenî dawî li hemberî pêşmerga şer kir. Pêşmerga banê dikirê, ban hevala Brîtan dikirin, digot, Ti qîz i, xwe teslîm bik. Tê sîlehê xwe deyne, xwe teslîmî me bike. Hevala Brîtan ban dikir. Digot ez rast e, ez qîz im, lê ez jin im. Terbiya ku Rêber Apo dayî me, exlaqê ku Serok Apo dayî me, Tekoşîna ku bi me dayî naskirin teslîmkarî li cem e tune ye. Her va pêşmerga li dorê diçûn û dihatin, dixwestin wêna bi saxitî bigirin. Wê bi saxitî bigirin û sûretê xwe pêr bigirin û bişînin ji dewleta Tirko re bêva me tiştê ku we xwest me qezenc kir. Hevala Brîtan kir û nekir ne teslîm bû. û şerê xwe jî nesekine. Heta fîşeka dawî. Fîşeka dawî sîlehê hevala Brîtan nema. Sîlehê wê na, fîşekê wê na neman. Fikirî ino ev sîlehê destê min de sîlehekî paqij e. Sîlehekî bi rûmet e. Sîlehê şeref û namûsê û kerametê ye. Ez kerameta xwe naxim nav lepê dijmin. Sîlehê xwe li tehtê xist. Sîletê xwe sîlehê xwe li tehtê xist. Kir piçik piçik şikenan. Çi pêr hebû şikenan. Yanî çi cîhazê go pêr hebû, çi notê go pêr hebûn, çi bû li tehtê xist û ji kenan go bera tişkî me nekeve destê pêşmergê me na Berzanî ji bo go teslîmî dewleta Tirkî bikin. Berxwedaniya wê na dema me go me go gel tarîxik. Berxwedana hevala Brîtan ji me re bû tarîxik, ji me re bû Stenbolik jinê Kurdistanê, ji me re bû dîrokik, ji me re bû hişt ku em wek jin tev rabin ser xwe û tev rajin sîleh û bi çiya û bajar û gunda kevin ku em karibin vî welatî rizgar bikin. û dewleta Tirkî şermezar bikin. Me wilo bi me tehde hat û bi me em gelkî êşiyan. Ê hevala Brîtan berxwedana ku kir di tarîxa dinyayê de berxwedana wilo di ne di ey hereka de çênebûye. Ji ber wilo dema me ku hevala Brîtan sîlehê wêna nema û sîlehê xweşkenan li tehtê xist ma neferik jê re. Ino ez çi bikim? Û her ev pêşmerge ban dikin. Her ev pêşmerge ban dikin dibê xwe teslîm bik ji bo xatirê ke em te nekujin. Ew jî çi yanî ew zanebûna wa yî. Dixwazin wê nabigirin. Dixwazin wê nabigirin sûretê xwe pêr bigirin bişînin ji dewleta Tirkî re bêva ew tiştê te xwest me qezenc kir. Hevala Brîtan got di tarîxa dinyayê de teslîmkarî li cem me tune ye û ez teslîm nabim. Ê hatin dorê girtin. Pêşmerga dorê girt, tewiqandin xwestin wê bi dest bigire. Hevala Brîtan got ez ê xwe ji tehtê babim. Wek got teyrekê hir, wek teyrekê hir û hevala Bêrîvan xwe ji tehtê avêt. Îca Xwedê zane bê çi qeysî çend mitira Ew tehtaya bilind bû. Çepar û Mêhdî gerîla bûn. Gerîla bûn wê çaxê dihat gotin yanî ji bo hevala Brîtan, ji bo hevala Brîtan me got, me got xwe ji tehtê avêt û laşê xwe kir perçe perçe. Ji bo xatirê vî welatî, ji bo xatirê vî miletî. Tin di fikra wa de gisax e. Wê wêna bigirin û sûret û sûretê xwe pêşmerge pêr bigirin bişînin ji dewleta tirka. Temam bûbû hevala keçik bûbû perçe perçe. Ê wê çaxê de pêşmergê mala Berzanî li hevdû nerîn. Li hevdû nerîn wek bê heta vê derencê yanî qîzik radibi xwe ji çiyê davêje û xwe kir perçe perçe. Wê çaxê dibê bi seda dibê bi seda pêşmergê mala Berzanî sîlehê xwe avêtin. Gotî yanî min e me me ji çi nerîn li vê jinê dinerî û vê jinê îro çi kir. Îca ji notîd û heta ana ji notîd û heta ana şehîdê me jî hebûn. Şehîdê me hebûn Şepal bû, Mêhdî bû. Ê vê dawiyê di vê şoreşê de di vê şoreşê de Rodî şehîd ket layê birê min bû, Reşo şehîd ket layê xwa min bû, Delîl şehîd ket. Dema ku şehîd dikevin Berxwedana gokirin di hundirê Rojava de, berxwedana gokirin di hundirê Rojava de û di çiya de. Wê çaxê Şepal û Mêhdî li çiya bûn. Berxwedana gokirin li hemberî dewleta Tirkî berxwedanek tarîxî bû. Yek jê hevalê Mêhdî û deh hebûn, deh gerîla bûn. Wê çaxê ketin şer. Ketin şer wek ana dewleta Tirkî nikarîbû wana kîmyawî avêt wana. Laşê wa bi kîmyawî şewitandin heya vê şehîd kin. Hema jinotî û vir de bû jor bû a di wan çaxa de bû. Wê çaxê dewleta Tirkî bi teyare bi hev re ştexilîn ku em nikarin bi wana. Di hevalê jin bûn. û heşt hevalê xort bûn. Bi telefûna ştexilîn ku em nikarin bi wana şer bikin. Ku em nikarin bi wana şer bikin, rabû kîmyawî birin. Bi teyarê kîmyawî li ser wana reşandin. Em î du şev û du roja me şer kiriye, me kes ji wan şehîd nexistiye. Rabû teyarê derman anî, dermanê kîmyawî anî. Dermanê kîmyawî anî li ser wan reşand, her deh şehîd xistin. Milet. Ê berxwedana gowana kir, ew jî wê çaxê bû dengik û bû dîrokik û bû tarîxik di nava miletê wê mentîqa aliyê Bîngolê de. Yanî wi qesî şer derket. Dema ku ku per xwe nedana û şer nekiranaya wê giş bigirtana bi dest. Wê ezabekî zor bidana we. Rabû hevala ban hev dikir. Ban hev dikir yanî nav di hevdû didan. Hevdû dişeceandin, digot min e hûn ne teslîm bibin, ne sîlehê xwe deynin, ne xwe teslîm bikin. Û heta nuqta dawî şerê xwe kirin, bi dermanê kîmyawî ew şehîd xistin. Yanî mero ti carî naxwaze navê wa bîne ser zimanê xwe. Ji ber çima mero naxwaze navê wa bîne ser zimanê xwe? Li inu ew jî kurd in. Lê di vir de kurd bi du şikla hene. Kurdê navdar hene. Ê wetanî û welatparêz hene û ê şervan hene ku ji bo welatê xwe û ji bo miletê xwe şer bikin, ji bo xatirê vî welatî azad bikin. Mala Berzanî dirin elaqata bi dewleta Tirkê re girê didin, ewaya em ba wan dikin. Em dibêjin ne bi me re girêdin, wextê hûn bi me re girê nadin hûn ne dostê me ne, ne bin dijminê me jî. Temam wextê hûn ne dostê me ne, ne bin dijminê me jî. Hûn radibin elaqata bi dewleta Tirkî re girê didin. Hûn radibin şerê birayê xwe dikin. Em vêna sûclî dibînin. Em vêna xiyanetê têr dibînin. Yanî çavê xiyanetê em di wana re dibînin. Em ban wan dikin, em ban Mesûdê Berzanî dikin, em ban Nêçîrvan dikin, em ban Sirûr dikin. Em dibêjin hûn Kurd in. Tarîxa bavê xwe vegerînin. Li tarîxa bavê xwe binerin bê çi berxwedan kiriye. Ji bo ku hûn zanibin berxwedana ku kiriye, wî jî li hemberî dijmin kiriye ne li hemberî Kurda kiriye. Gerek hûn jî li hemberî vî dijminî destê xwe bidin destê birayê xwe û em karibin bi hev re şerekî bikin vî dijminî ji holê rakin. Lê dema hûn destê xwe jî nadin destê me, neyên şerê me jî nekin. Ev dibe xiyanet. Yanî ê me ana wek dayikê şehîda, ez bi navê dayikê şehîda gişa dibêjim. Wek dayikê şehîda em wa xiyanet dikin. Em wa xiyanetê çî dibînin? Dema em wa xiyanet çî dibînin, di vir de ti hêviya me di wa de tune ye. Ela esas me hêvîk di wa de dît, ê dema ku dikevin pêşiya gêrîlê me û ji war kemînê datînin û va hevala şehîd dixînin û dawî jî cenazê me li cem xwe digirin û cenazê me nadin me. Evaya dibi çi? Dibi xiyanetçî. Mero ji war dibê xiyanetçî. Lê em naxwazin ku ev tiştaya di neqeba me wa derkev wek not û dudwa not û sisya. Not û dudwa û not û sisya dîsa ev derket. Dewleta Tirkiyê elaqat bi Celal Talebanî jî girê da û Mesûdê Berzanî jî girê da. Ketin pêşiya eskerê dewleta Tirkî çiya bi çiya gerandin, şikeft bi şikeft gerandin. Dîsa şehîdê me jî çêbûn û şehîdê wa jî çêbûn. Eva çi ye? Di xismeta dijmin de ye. Di xismeta dijmin de ye em naxwazin ku dijmin kêfa wî bê û em naxwazin ku dijmin bê wele ew li boka hedefê min bû, min hedefê xwe pêk anî. Em naxwazin ku ev tişta çêbim. Ana dîsa berî salekê dîsa elaqatê xwe mala Berzanî re girêdayî ban Celal Talebanî jî kir. Berî ku Celal Talebanî bimire dewleta Tirkî pê rûnişt. Got em dixwazin dîsa elaqata bi hev re girêdin. Em bi elaqata bi hev re girêdin û em dîsa li li pkk xin, em pkk tune bikin. Celal Talebanî berî got bimire got min e. Got not û dido bû not û sisê bû got min elaqat wer girêdan got 3000 pêşmergê min hatin kuştin. Got ez nikarim ti elaqata bar girêdim. Wa çiyayê li ber we ye, çiya li ber we ye û herin şerê wa bikin. Hûn wa tune dikin, hûn wa nadihêlin, hûn bi kêfa xwe ne. Hat ce mala Berzanî, mala Berzanî elaqat pêr girêdan. Elaqatê xwe rismî bi war girê danin, Nêçîrvan jî rûnişt bi war û Sirûr jî bi war rûnişt û Mesûdê Berzanî jî bi war rûnişt. Yanî rismî bi wana rûniştin çav cimî'ê dinyaya alemê dî. Ji dewletê ejanib ji reşkê Efrîqiya bigir û heme hersî her çar perçeyê Kurdistanê dîtin û Mesûdê Berzanî û Nêçîrvan bi wana rûniştin û elaqat bi war girê dan. Ê evaya em li dijî wêna ne. Ana ê me wek dayika, wek jinê Kurd em li dijî vî tiştî ne. Em li dijî xiyanetê ne. Yanî xiyanet tişkî ji me re nake. Dewrak faşî ye. Lê em dibêjin ku hûn ji niha û pê vijî, em ban mala Berzanî dikin ji niha û pê vijî, dibê meroj nîvê rê vegere jî baş e. Hûn ji nîvê rê vegerin, hûn elaqatê xwe ji dewleta Tirko bikişînin û hûn li ser xwe bisekinin, hûn bê em Kurd bi şikil am xwe û birê hevdû ne, em ê destê xwe ji xiyanetê bikişînin, dîsa em silava ji we re dişînin. Lê dema na wele hûn elaqata bêtir dijdînin ro bi ro û hûn hero hevalê me şehîd dixînin, hûn hero hevalê me dixin kemîna, hevalê me di zindanê we de ne, em ti silavê germ ji we re naşînin. Em dibêjin ev xiyanetçî ne. Ji bo wilo em naxwazin ku ev xiyanet dubare bibe. Ku ev xiyanet dubare bibe em behwer in cimî'ê milet aciz dibe. Yanî çi kurdekî ku hebe li terefê dinyayê ez behwer im acizbûn çêdibe û yanî di devê kê jî vedike dibê ne bi saeta wa be. Lê hevalê me bêhna wa fire ne. Partiya Karkirê Kurdistan, Hizbil Umal Kurdistan, pkk bêhna wa fire ye. Yanî kî dijminaya me bike? Bi sîngek vekirî, bi bêhnek fire em bi war didin û distînin. Lê dema ji usûlê derdixînin, wê çaxê mecbûr dibe em jî şerê wa dikin. Rêber Apo dibêje bi gotina Rêber Apoyî, dibê min şer nedikir, dijmin hiştiyê bi zor ez rajim sîlih. Dibê kêfa min ji xwînêr nedihaşt. Dibê ez ne eşqê xwînê bûm. Lê dijmin hiş got ez xwînê birijînim. Dibê ev çi ye? Min nedixwest got ez gavekê ji bo nebaşiyê bavêm. Dijmin hişt got ez li ser xwe bisekinim û ez rajim vî sîlehî li hemberî vî dijminî şert û şirûta pêk bînim.